Hejmarek ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Tirbespiyê li Rojava rê li pêşiya gereke serbazî, dewriyeke eskerî ya hêzên Amerîkî girtin. Ew jî weke nerazîbûnekê li hemberî bêdengiya wan hêzan li ser êrişên Tirkiyê ku dibine ser Rojava. Hûn dizanin di van rojên dawê de Tirbespî jî rastî gelek êrişan hat. Li gorî dîmenên ku gihîştine Rûdawê şeva derbasbûyî ev ew dîmen in. Hejmarek xelkê Tirbespî, bajarokê Tirbespî, otomobîlên panzêrên serbazî yên Amerîkî didin ber keviran û rê li ber digirin, ew jî ji ber ku ew hêzên Amerîkî li hemberî êrişên ku diçine ser Rojavayê Kurdistanê bêdeng dimînin û ew êriş dibine sedema Qutbûna kehrebê, tunebûna petrolê, ev jî ew dîmenên ku ji bo Rûdawê hatine şandin. Ji ber wan êrişan kehrebe qut bû, av nema, gaz nema û xelk di rewşeke xerab de di tunebûna mazotê de dijîn. Li Rojavayê Kurdistanê 900 serbazên Amerîkî hene û li gel hêzên Sûriya Demokratîk şerê DAIŞ'ê dikin. Îro li Qamişlo xwepêşandaneke mêtingeke mezin hebû ji bo şermezarkirina êrişên ku diçine ser jêrxaneya Rojavayê Kurdistanê bi hezaran xelkê herêma Cizîrê li Qamişlo kom bûn xwepêşandaneke mezin çêkirin. Xwepêşandan ji meydana Osman Sebrî dest pê kir û li meydana şehîdên 12 Adarê bi dawî bû. Hejmareke berpirsên Rêveberiya Xweser û dezgehên wê jî beşdarî xwepêşandanê bûn. Welatiyan, xwepêşanderan wêneyên qurbaniyên êrişan, êrişên ku diçine ser Rojava û sembolên Rêveberiya Xweser jî bilind kirin. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bi hezaran xelk xwepêşandan kirin û êrîşên Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê şermezar kirin. Li ser daxwaza partiyên Rêveberiya Xweser xwepêşandanê demjimêr yazdehê sibehê ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir. Govan Kinco sekreterê Partiya Roj ku beşdarî xwepêşandanê bû ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Hem wê kêfa xwe jî dide xuya kirin bi helkefta ku avakirina rêveberiya Xweser li 10 sal çêbû û hem ji bo sitimkariya û weke dibê şermezarkirina hemî êrîşên dewleta Tirk û îro va destkeftiyê ku ser destê şehîda bi saya xwîna şehîda ku hatine destxistin îro em hatine vê derê weke hemî partiyên siyasî. Ji roja danzdehê çile ve û di nava pênc rojan de balafirên şer, dron û topxaneya artêşa Tirkiyê êrîşên berfereh biribûn ser binesaziyên aborî û xizmetguzarî yên Rojavayê Kurdistanê. Di encamê de kartên enerjî, petrol û gazê ji kar ketibûn û hinek wêstgehên avê, elektrîkê û nexweşxane û aş jî rawestiyabûn. Li gorî Rêveberiya Xweser şeş kes jî di wan êrîşan de birîndar bûbûn. Hisên Omer, Rûdaw. Êrişên Tirkiyê li ser saziyên xizmetguzariyê yên Rojavayê Kurdistanê piraniya çavkaniyên enerjî û petrolê jî wêran kirin. Niha li Rojava krîza peydakirina benzîn û mazot û gazê derket. Yanî ne mazot, ne benzîn, ne gaz weke tê xwestin dest bi dest xelkê nakeve. Encûmena Cîbîcîkar ya Rêveberiya Kobanê Mihemed Şahîn dibêje, Tirkiyê vê carê îtîraf kir ku wê jêrxaneya herêmê bombebaran kir. Di vê derbarê de pisporê Rûsî Dîmîtrî Kim jî got, armanca êrişên Tirkiyê li ser jêrxaneya xizmetguzariyê li bakurê rojhilatê Sûrî tenê çêkirina rewşeke gelekî xerab ya aborî ye ji bo ku xelkê navçeyê cihê xwe bi cî bihêlin, warê xwe bi cî bihêlin û derkevin derve. Ji rêveberiya xweser jî dixwaze ku li Dadgeha Navdewletî Lahay li dijî Tirkiyê gilî bike. Êrîşên Tirkiyê bo ser saziyên xizmetguzariyê yên Rojavayê Kurdistanê piraniya çavkaniyên enerjî û petrolê wêran kirine. Niha li Rojavayê Kurdistanê krîza dabînkirina benzîn, mazot û gazê derketiye. Tişta vê carê balê dikişîne hikûmeta Tirkiyê bi zelalî ragihand ku dê jêrxan û saziyên xizmetguzariyê yên Rêveberiya Xweser bike armanc ku nêzîka 5 milyon kes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sûdê ji wan dibînin. Lewra ev îtiraf, şahid û belge jê re navên ku binpêkirina mafên mirov û yasayên navdewletî ye. Berpirsên Rêveberiya Xweser ji ber têkçûna bîr û santralên enerjiyê hawara xwe digihînin civaka navdewletî da ku piştevaniya wan bikin. Her wiha daxwaz dikin Tirkiye li dadgehên navdewletî bê cezakirin. Divê civaka navdewletî tawanên hikûmeta AK Partiyê bike dosyayekê navdewletî û li ser van tawanên dijî jêrxanê û mirovayetiyê li Dadgeha Navdewletî ya Dadê û yên navdewletî bê cezakirin. Her wiha em ji her du welatên garantor ên girêbesta Bakurê Sûriyê dixwazin ku bi rolê xwe rabin. Di vê çarçoveyê de pisporê Rûsî Dmitriy Kim jî dibêje, armanca êrîşên Tirkiyê bo ser jêrxana xizmetguzariyê li bakurê rojhilatê Sûriyê tenê çêkirina rewşeke gelekî xirab a aborî ye da ku xelk navçeyên xwe bi cî bihêlin û divê Rêveberiya Xweser vê dosyeyê bike pirseke navdewletî. Lolo Xan, Rûdaw.